Ya bo rojkê ez çûm aliyê wî alî nav aşîta. Jinikek neh zewicî bû, 19 rojê wê qediya bû hîm bûk bû. Îca rabû mêrê wê nexweş ket. Cîran mîrane wê hatin dora wê ku ev şilkula cîranê me re û em gelekî li ber cîranê xwe dikevin. Pîrek lê vehewiya bûn, zarokê biçûk bi wa re bûn, hinka ku nene, hinka ku meme. Rabû jinik li dora xwe çû û hat. Got bavo herî nan tune, eyb em hetikîn rahişt cêrê xwe got ez ê herim firik av bînim. Rahişt cêrê xwe û berê xwe da ser bîrê, deriyê hewşê xelas kir, nerî got dawetik qîz û xorta hevdu girtine dê weledê xwe davêjin, Mihemedê Huso di serê govendê de ye. Îca rabû jinik reqsa wê hat. Giha ser bîrê di xwe difikirî qederê nîv saetê got bi Xwedê ez ê gotina mezina bi cî bînim. Ez ê di xwe bifikirim bê ez ê herim vê dawetê ya ez nerim vê dawetê. Rabû piştî nîv saetê di xwe difikirî got bi Xwedê ez ê herim vê dawetê. Hema mêrik dimire bi kêfa xwe ye û radibe bi qîma xwe ye. Rabû cêrê xwe hilda xwe û berê xwe da malê. Heta giha malê cîran mîranê wê ji dora wê bela bûn. Ma ew zilamê xwe. Hema ava xwe berda beroşê û serê xwe şûşt, xwe kul û neynik kir û xwe ediland, di derî re derket û mêrik li ber sikratê. Rabû berî da mala cîrana xwe. Go cîranê cîranê go ha cîranê bi qurbanê. Go cîranê qurbanê qirûşî nîvkê min li we yê tê bi de mizê çime dîlanê. Jinkê go heywa welê sernekurê ma tu ji bavê xwe fehêd nakê, ma tu ne keça eşîrayî tê çawa çê dîlanê. Eyb e ji bavê te re mêrkê te li ber sikratê ye, tê çawa çê dîlanê? Got cîranê qurbanê bi Xwedê zê çime dîlanê. Mêrik dimri bi kêfa xwe ye û radibe bi qîma xwe ye. Reqsa wê hatiye. Jinka cîrana wê bala xwe dayê got lotkê wê hatiye wê here. Got her lawo tê kevdîlanê heta keçika me ji avê vegere bira bê qurûş û nîvê te ji par ve ji par re bi qurziya çarka tev girêde. Jinkê berê xwe da dîlanê. Heta giha Dîlanê Dîlan ferikî û mitirb çûn û bela bûn alem. Her kes çû mala xwe. Û heywa weylê porê min kur bi. Îca wê çawa bi? Ez hetikîm û ez negiham ez biraqisim û ez negiham miraza xwe. Nerî got sê xort, zi'ran, serserî, baba Hesen ya Sittar heşî we kevra di goy xwe werdikin. Got ma gelî xorta û nayên em biraqisin. Hersî xorta li hevdû nerî got ma ya demê li ber çi biraqisin. Min tirb nexuyan û alem giş çûn malê xwe. ez ê dîroka bêjim hûn ê jî li dû min vegerînin. Ê got de xêr înşallah em lê digerin. Hersiya jinik xistin neqeba xwe di nav xwe de û jinik hildan. Cîranê cîranê serê cîranê bi qurbanê Xweşikê belibanê, çavreşê çav belanê, ez nehketime dîlanê, ji nehketime dîlanê, degirê dikeviya kitanê. Av lotik, av lotik, av lotik, av lotik lotikê didijî, av lotik lotikê didijî, ma ha bimre bera bimre, ma ev mêr nebû yekî di û yekî di û yekî di yekî dijî. Keçika xwediya pera hat got perê wê bidiyê dê. Carkê nerî got ketî destê va ze'rana di got hey wa weylê, hey wa weylê sernekurê ma te fihêt nake ji bavê xwe tu ketî destê va ze'rana. Wextî bav û birê te bên wê poz û guhê te jegn wê te kur û kem bikin. Qurbana cîrana xwe me li birakê xwe ji ewle me, li birakê xwe ji ewle me, xwe ne birakêm çîşme yê, xwe ne birakêm çîşme yê, her kes bi kêfa xwe yê pa her kes bi kêfa xwe yê, înşellah mêrêk bimre, înşellah mêrêk bimre bav xwediyê qelenê xwe yê, Xwediyê qelenê xwe yê çend qurûşê zêde yê qet neştexil zêde yê îro daweta me yê îro daweta me yê elaqê û ji min tîne yê ji min tîne yê av lotik av lotik lotê gidijî av lotik av lotik av lotik lotê gidijî av lotik lotê gidijî ha bimrê bira bimrê ma em ê nebû yekî di û Keçika xwediya pera got, Hey wa weylê, hey wa weylê, sernekurê, tu bêxwedî yî. Got, Kesî te nîne, ê te kesî te nîne. Heva qurûş û nîvê te û ez ê çime mala xwe. Cîranê lewendê wa cîranê lewendê ez bextê te û pêxember dê Bextê to pêxember dê tê vê kêliyê de ji min berdê Vê kêliyê de ji min berdê Ez ê nihketime govendê Nihketime govendê De girê dî li keviya gulbendê Ma ev lotik lotikê dijî Ev lotik ev lotik ev lotik ev lotik ev lotik ev lotik lotikê dijî Ev lotik lotikê dijî Ma ha bimrê bera bimrê ma ev mêr nebû Yekî di ma du du di ma sê sê du sê sê yê di jî. Girêda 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 Ha girêda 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 Ha girêda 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 Ma serê terhikê girêda Serê tehrikê girêda Sê girêka sê derêda Serê çarikê girêda Serê terhikê girêda Ma sê girêka sê derêda Ma ev lotik ev lotik ev lotik ev lotik lotik dijî ev lotik lotik dijî Ma ha bimrin bera bimrin ma em ê nebû yekî di ma dijî di ma sîsî di çarê dijî. Cîranê cindiyê ha cîranê cindiyê kinikê erebiyê kinikê erebiyê çavreşê nêşîniyê çavreşê nêşimiyê Reşê nêşimiyê ma me îşê halo nediyê me îşê halo nediyê ketim kêf û şahiyê ketim kêf û şahiyê min di qorzê çava neriyê di qorzê çava neriyê du zilam ser xêniyê du zilam ser xêriyê hêviya me îlahiyê hêviya me îlahiyê hêviya min rebê joriyê hêviya min rebê joriyê înşellah mêrek miriyê Şalla mêrikê miriyê min ji devlê pêncî ji xwerdiyê ji xwerdiyê ma ev lotik ev lotik ev lotik lotik dijî ev lotik lotik dijî ma ha bimrê bera bimrê ma ev mêr nebû yekî di ma duê di ma sisê di ma çarê di ma pêncê di pêncê dijî. Roj baş tim xweş silavê Xwedê li we be. Ev strana han jî bi rastî jî di wextê ku ser bîranîna apê min Hiznî rehmetî rehma Xwedê lê bi miriyê we be. Wextê ku derket yanî bi rastî yanî gelek deng da seda da seda. Ji xasa nexasma ji bo pîreka yanî wextê hebim Huznî diçû malekê distra yanî pîrek dihatin rê rêwanî neda ti kesî dixwestin malê guhdarî bikin vê strana hanê. Ez hêvîdar im dilê we be û kêmasiyê min jî pir in û qusûra min efû bikim bibirin û ser we zêde nakim dirêj nakim. Destê min ji we nabe. Hevaltî, mervantî, mafê we, heqê we bibîn xêr û xweşiyê di emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.